Hêja ez jiyan kara bi mijarekî pir balkêş ve natim pêşa we ji ber ku korona heye em nikarin derkevin derva her cî hatiye girtin em jî nikarin derkevin derva. Îro ez nabim nêvanê mala we hûn ê bin nêvanê mala me. Madem me got em nikarin derkevin derva hûn jî werin kevin mala me hela em dikarin rokî de di mal de em çi dikin çi nakin em tevî bevra bibin. Made ne? Dayî werin em kevin mala me. Werin bin nêvanê mala me. Ew bênamûsa jî pişika mehela me ye. Heval hûn xêr hatin mala me. Vira oda min e û li vir rûdinime, li vir radikevim, li vir govende digirine. Heval hûn zanin nayê vê gavê sibe ye ez ê neherim ez û xwarzê xwe û kekê xwe bi mal de diskirin. Ez ê neherim ji bo wan taştê amade bikim. Piçûkê malê ne ez im lê ma hemû karê malê min din kirin. Min jî hîna fehm nekir ji bo çi. Normalde ev ê reş ji min piçûktir e hero lê me ew tiştek nake. Xalê tu xal. Lê tu xalî. Silav hevalno îro mijara me çi ye ez ê çêkirina tirşikê re vekim. Hevalno îro hûn dizanin em nikarin ji mal derkevin ji ber ku li derve hûn dizanin nexweşî heye her cî girtî ye. Em di mal de ne û ez ê niha taştê hazir bikim ji bo hevalên xwe. Û ez ê çi hazir bikim, çi amade bikim? Ez ê melemen çêkim, kartola çêkim û pankêk çêkim. Ez mitbaxê de gelek baş im ha. Wele kîjan keçik min bigire nizanim yanî. Ew eva naçê dikim, eva tarîfa min a taybet e, ez nadim kesî lê me ez didim we tenê. Eva kêra tûj nîne. Eva kêra tûj e. Hevalım min destê xwe sê cara şûşte ciwan wî nekişande lê hema bi min bawer bikin. Kura nizanim tirşik çi ye yanî. Ez serim xwe derê xwarine kişan xwarine bixwim jê re bijin tirşik. Qe nizanim mana wî çi ye, ji çi re dibêjin? Ji melemenê re dibêjin an jî tiştekî din re dibêjin? Hevala ku melemena ez çêdikim gelek taybet e. Bi rastî kî bixwe tama wî de wî de dimîne. Seranserê nexweşî de ewa çend sal li Stenbolê ne. Em tatil dikin. Sê sal berê digotin em ê seyare çêkin ê difirin niza em ê teyare çêkin niza ê çawa çawa em ê çêkin. Lê hema vê gavê her kes li ser televizyona nîşan dide merû çawa destê xwe dişo. Yani em hîna nizanin destê xwe bişonê. Digotin em ê aha kin aha kin. Û eva çay qaçax e. Ev antî korona ye. Ji bo Kurda. Mizekin. Kî çay qaçax va kî çay qaçax bo vexwe. Korona na wala hin bavê korona ji were nikare pê. Yani ji bo xwe biparêzin gerek hûn royê çar cara çay qaçax vexwin. Tamam. Û çay jî hat demkirin. Heval wana hemû tarîfên min taybet in. Hûn xêncî min nikarin ji ti kesî hîn bin. Her bijî. Normalde evan tê ê bu xwarin çêdikin ya aha bi kêrva din. Aha dikin ya ez ji tiştê wisa zanim lê ma ez hez nakim ez artist bikim li vir. De te jî çêke kanê. Ha? Ez çêkim? Bise. Buya wana bezin nav çav gomin pîvaza hûr ez pîvaza wisa pîvaza da wisa. Tamatiz ise. Tamatiz nerme bê wisa nebe. Kêra min to koye. Hevalo eva sê sal e ez ciwan xwedî dikim xwarina wî vexwarina wî tevî ez jê re amade dikim. Dest dema tema destê min zane pir kelecane dibêje em zû zû biqedin û ez vî melemenê bixwim. Ciwan ez xwarinê baş dikim yan jî jin? Havana ew şad etkî ya xizli xizli bi ekran sere bira bêjin gelek xizli çirkez aha bikim hêdî be tamam. Tamam. Nusret. Bavê Nûşet were nikare qedem pîvaza Ûrkiyê. Yani di hûrkirina pîvaza de ez ser xwe de zilaman min. Erê wellahî. Li ser YouTubeê, li ser Twitterê hinek kes wekî min vîdyoya dişin dabêjin. Dibêjin aha kin hûn xwe cê biparêzin, aha kin hûn xwe cê biparêzin. Niza çik, niza çik. Quzilqurt hemû bi rast dikin. Ku ne kere sanki we deh cara meytana wî ya xwendine. Yani ew xwe bi hûş hene. Ji bihuşta bawer nakin, tenê ji wan bawer dikin. Hevala wî bi gotinê wisa dibêjin hîç go nedin wan. Yani ew çûne zanîngeh neqedandine. Terin li YouTubeê hinek tişta dinivîsin, dixwînin, germ dikin, dinin pêşiya we. Yani dibêjî qey bihuşt in. Lawa ew qat zanî û hûn vana bihuşt. Wellenî. Kure kera. Niza çawa nekin. Hîna nizana tirşikê çêkin. Yani hûn îtibar tişek wisa nekin. Heval û xiberê ku hûn ser înternetê bi taybetî li ser Twitter, YouTubeê dibînin. Wan bawer nekin. Yani virra dikin. Dermanê koronayê Melemene. Ê te jî direk kir niha. Na wele na. Anaka wer melemena li çarşê tu neva tê na deşe re bo korona. Wata xwe xwe dixî dixî. Kero. Were te nexwe. Korona jî dirnetiye. Navê wî kurdî welay nizanim. Tarîfa me taybet ew e. Welay ti keşî kurdan nikarin fena fena miya xweş çêkin. Kuro dî nebê tekrar. Ez birsine ket. Eva no eva me taşa xwe amade kir em taşa xwe bixwin de hûn jî kerem bikin. Eva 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 saetekî ez taşî amade dikim. Ömer abi di vir de nîvî û xwar e, nîvî û teze ma li ser sifrê. Wellahî min nexwar. Meze eva mîmarê vê hûrê ez e. Ha tiştek tune ki. Kişandiye ndirê xwe. Miraz jî xarzê min e. Ji Brezîlyayê hatiye. Eva çardana jê ve xistiye karantînayê. Dest dest ama. Nuşeme. Dede bûye. Hmm. Heval alaka me taştiya xwe kir. Ji wan firaxê guman em malbatekî ba edaletên em war nabêjin piçûkê malê bira bişo boje. Kî ku qezenc kir û ew xwe jê xilas dike ku qezenc nekire ew tera firaxa dişo. Nama miraz lal kiriye welahî. Eva bû çend? He? Ez yek ez yekim ew sifire. Çav min nedît. 52. Çav 52. Wele em tek. Ez te raftim çav 52. Alo li memleket ji me bên zarê mala duşeş. Aha zarê mala duşeş. Dê yek. Biraz ne xisse xisse ne xisse Mars. Şu ber gotu alayım. Aile mi Mars. Dê jar rafraka bişo. Taksimê Kuçeyê Îstîklalê dayî. Min ji got îja ez we bînim mala xwe. Hevalno eger hûn jî wekî me di mal de ne bîna we dernakeve an jî hûn nikarin ji mal derkevin hûn dikarin vîdeoyê min ê berê jî sêr bikin temaşe bikin. Ez niha temaşe dikim gelek xweş e ez min viya li Xinûsê kişandibû vîdeoya xwe. Jiyana min a li gund navê vîdeoyê ye. Bi rastî em niha nikarin derkevin derve lê ma ev vîdeoyê mêze dikim welat dikeve bîra min gelek xweş e. Evan kurê kere jî qaşo korona heye. Qirçîna wan e kevra dişkînin. Deng yek du, yek du sê. Hevalo welay mal da bîna mewr dernayê. Ez nizam mewr çawa kir yani eva çar pênc saeta sundar da me dest û nigê min kete nav hev. Ez hînê derva bûme ez nikarim hundir îdare bikim. Ez ê nava em ê niha derkevin derva hûn jî werin em bi hev re mêzekin hila kuçe û sikakê sembolê vala ne an tijî ne. Ciwan Aydê re em herin. Sarê em niha derkevin em bigerin hila pêncî me mirov herin derva. Hevalno li malê bîna me teng bû. Me got em li malê dikarin çi bikin em vîdeo bikişînin lê ma wellahî bîna min teng bû min vîdeo xwe jî temaşe kir se kêfa min nate cî. Ez jî çûm min kolanyekî peyda kir em gelekî cigeran paşê me peyda kir. Em ê niha li vir derê metroyê ê got tên ternemê birjin destê wan ji bo mîkroba destê wan bişikê, virûsa destê wan bişikê. Vê de 70% alkol heye. Yani kolanyekî baş e. Û berê vana bi 5 milyona bûn, 6 milyona bûn. Navan bênamûsa difiroşin 30 milyonî, 40 milyonî. Silav û rêz hevalên hêja, banga min hevalê me yê ku li Almanya min dişopînin. Hevalno li Almanya komekî hevalên me rûpelekî vekirine, navê rûpela wan Ferbûn Fermî. Van hevala ferhenga çêdikin, ferhengê wan bi almanî û kurdî ye. Ê ku dixwaze bi kurdî almanî hîn be yan jî bi almanî kurdî hîn be, dikare van ferhengê li pişta me bibînin, wan bixwazin û bi wan ve zimanê xwe hîn bibin. Ez ê niha binê vîdeoya xwe de ez ê navnîşana rûpela wan a YouTubeê û a Instagramê dayînim. Kî dixwaze ferhengê almanî û kurdî bikire dikare li ser wan rûpela ve bikeve têkiliyê û ew çawa vîdeoya min qediya dawiya vîdeoyê de vîdeoyekî ew ê hevala derkeve ê ku perwerda kurdî didin. Hûn dikarin li ser YouTubeê jî wan bişopînin û kurdî û almanî hîn bin. Spas. Ê viraka cinûn e, kolonya jî naxwazin. Yanî vira wekî Îtalya zanî. Berê Îtalya jî tevdîra xwe negirtibû. Niha herî pir mirin di wir de çêdibe. Li Tirkiyeyê jî yanî gotin dernekevin kuçe û sikaka heya ku karê we tune be. Lê ma gel dertin dîsa eynî hiç dibê qey tiştek pir tune. Bira kolonya. Teşekkürler. Teşekkürler. Neyse koyacağım. Eyvallah kolay gelsin. Eyvallah. Yapma yapma. Niye ziyan ediyorsun? Kolonya ne kaza ya? Benden geliyor be. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Kolonya bir şey. Çok güzel oldu ya. Yok yok bir şey olmaz. Sağ ol. Ama ne bu ez ha maskeden sere koy ez geleceğim o gece yalnız açma. Ez bu kolonya vereceğim sana bak. Kolonya. Teşekkür ederim. Taksi. Bana jî fena mı Kurdê Fransız. Krona bizden gelmez. Korona bize gelmezse. Krona. Kala lan. Bu Kurdê zanı. Evet oğlum. Tu Kurdê zanı. Deste xwarin. Ji bo em nebin korona em çi dikin? Öyle nakaşı. Em nebin em hala were ha were. Hem ne nemirin. Ji bo em nebin korona em destê xwe dişonê. Eri. Ha, ka were kolonya dest xwe kir. Aferin lay min. Navê we çi ye? Veli Yusuf. Yusuf Veli. Veli. Destê kesî negirin. Ne nagrim. Ha? Ha nigir. Öyle öyle bak. Aha. Te video mısır kir? Aha aha. Yek. Dı. Aha sesi. Kaçı. Vere. Aha. Yek. Dı. Aha sesi. Em sılav aha dinem tamam. Destê kesî negirin. Ona cem dina. Ha, hadi. Heru. Here mala xwe. Oğlum kırra barada barada. Berda ye. Hadi here mala xwe. Hadi can. Heval Brasil el ki Türkiye yani zede gonadın ser kolonya diyeceğim. Gonadın koronay do hevaleki rojla telefonum kir gu eva bisu şeş roji em dondrek xandan nikan der Kevin li İtalya jî wisa ye. Yani li vir zede kolonya. Ev raka yani teni maske ktin ser rüyê xwe dibêjin em xwe diparêzin lê berû nikare xwe wisa parêze. Kolonya. Bro bira zabıta te hat. Bira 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 bira. Acar zabıta çeç bera bejin. Heval ma zarokê me Kurda jî av difroşin min lê ma bes zabıta destûna dewa. Bira kolonya. Derbasî be. Teşekkür ederim. Xuda hafiz. Pozê xweşik. Heval hemû mizgeft hatine girtin. Daxuyanî dan gotin kafe, restoran, mizgeft, cihê şanoyê, cihê sinemayê hemû cihê gotin bigirin. Lê ma xema gel nîne yani çawa bêjim do min heypeyvînekî temaşe kir li Rihayê, li Urfayê. Digotin em ê herin mizgeftê niza em ê çawa bikin. Heciyê ku ji hecê hatine ji cihê karantînayê direvin. Yani çawa bêjim hinekî meqatê xwe bin. Û kolonya dest xwe kir. Û banga min li heciyê me heciyê heca we me. Qurbana serê me ya tişê wisa nekin. Yani ber xwe nakevin, ber me bikevin. Hinekî bênamûs, bêşeref jî vala vala dikin, hundirê ya tijî av dikin difroşin. Ê hûn bênamûsê wisa dibînin giliyê wan bikin. Heval heya jê me demê video ha bikişînin ku bira em ji bo hinek kesa bibin mînak bira ew jî xwe biparêzin. Heya jê me ez ê video ha bikişînim. Ji bo pişkirtina me hûn jî bibin endamê rûpela me û likeek bavêjin ez gelekî xweş bim. Heya videoyekî din xaftê we. Spas dikim û xwe biparêzin. Berî her tiştî xwe biparêzin.